Salên Şerê Cîhanê yê Yekemîn sînoran hukmê xwe xwarine. Şerê xelqê di mala me de dibe. Teniya wan li derê me ye. Hesab li ser me ne. Bajar û war wêran in. Li Serhedê artêşên Ûris û Osmaniyan hetva civakê birine. Civak jî bûye du parça. Dema artêşa Ûris tê civakên Misliman, dema ku artêşa Osmaniyan tê vê carê jî civakên ne Misliman her tiştên xwe li dû xwe dihêlin û çol û beyeran dikevin. Li wê demê Temoyê Tifalî bê dê û bê bav li gundekî du taxa Qerekosê Di derê mala Hesen Axa de bi heqekî sivik dixebite. Jîr e jêhatiye. Ji ber wê axa jê hez dike. Dema ne li çolê mal be, axa li ser sifra xwe dide rûniştandin. Lê Temo ji vê yekê ne razî ye. Ne ew gazîkirin, ne ew rûniştandin, ne jî ew kirina axê. Axa hundirê nanê patî dixwe, dora wî wek helqe dihêle, wê jî digire davêje stûyê Temo. Ev yek li zora Temo diçe. Şerm dike, aciz dibe. Carekê du cara dixwe. Lê xwe nagire. Di dawiyê de bi emrê xwe yî piçûk şîreteke xaş axayê xwe dike. Axayê min ev namet e, pê re nelîze. Xwedê yê xenîmî te be. Axa tiranê xwe pê dike. Dibêje kuro lawo heft birê min çiya ne? Revoyên hespa, boynên ga, Çar jî aşê me hene. Hema zêr û zîvê nava malê têra hemû eşîrê ye. Dihere lo ev nanê patiyê xenîmî min bibe. Dibe hîqehîqa wî dikene axa. Çendekî şûnda xebera oxirmê ji zû belav dibe êlê. Dibêjin leşkerên Ûris tê. Her tişt li bin guhê hev dikeve. Dê ewledê xwe davêje. Xwedê neyne serê kevra rev dest pê dike. Civaka Dutaxê jî ber bi Rihayê Bîrecikê direve. Temo vê carê jî li Bîrecikê li cem axayekî din nanoziko dixebite. Ji ber jîr û jêhatîbûna wî ev axayê wî jî jê hez dike. Salawextekê şûnda dan û standine nava malê a piçûk ji Temo re dihêle. Temo rojekê ji bo hin pêdiviyan dema ku dadikeve bajêr ji dûr va çavê wî kalekî pejmûrde dikeve. Kal lê xerîb nayê. Kal lê xerîb nayê. Di dest de qasikek pelixî diheje, ditewtewe, derî bi derî parsê dike. Benda kalê dimîne. Dema tê cem dibîne çi? Mala min ê. Erê, ev kal Hesen Axa ye. Lê heliya ye, bûye ta û derzî, cilên li ser perritîne. Por û rûdan tev li hev bûye, keç û spî ji ser dikişin. Temo deng didê, dibê axa axa! Hesen Axa ji şermana ji nebihîstî ve tê. Hemû car din dibê Hesen Axa, Hesen Axa. Ez xulam. Ez xulamê te yî Temo. Ev halê te çi ye? Hesen Axa dikeve çoga. Digirî. Dibêje Lawo min wê roja oxirmê her kes û her tişt winda kir. Bi tena serê xwe mam. Tu şixul jî destê min nayê. Wiha bi parsê zikê xwe têr dikim. Êvaran jî diçim li kêleka xana bajêr kûçe peyn heye. Ew der germ e. Peyn dikolim dikevim nav. Bi wiha stariya xwe dikim. Dilê Temo lê dişewite. Tavilê bêhurmetiya axê ye bi nanê patî tê bîra Temo. Li rûyê axê naxe. Axê hil dide dibe zikê wî têr dike. Jê re dibêje, Tu here xanê, ez ê sibê bêm heya ku ez têm ji xanê veneqete. Temo dema vedigere qonaxê ji axayê xwe re bûyerê parî vedike. Dibêje ez ê dewsa carekê du cara bixebtim. Ji xêra xwe bihêlin ez Hesen axa hildim ba xwe. Mala we ava, xarina hûn didin têra min û wî dike. Min li derê Hesen axa da nan xwariye. Ez nikarim wî wî halî da bihêlim. Axa bi fikir û gotinên Temo pir keyfxweş dibe. Bi ber ve şa dibe. Dibêje law ew nana jî ev nana jî bi te şîrê diya te be. Here Hesen axa bîne. Helbet rizqê me yî têra wî jî heye. Temo sibetirê bi hespekî ve diçe xanê ku Hesen axa bîne. Lê axê nabîne. Ji xizmetkarê xanê dipirse. Ew jî dibêje erê. Her şev dihat û di nav peyn de radiza û bi serê sibê re derdikete parsê. Lê vê serê sibê dema derneket me çû lê nihêrî kalê miribû. Me gazî kir, çend xêrxwazan hatin ew hildan.